Çarşema sor. Wikipedia azad. Çarşema sor. Çarşema sor cejna êzîdiyê aniya herî nas kiriye. Her sal di yekemîn çarşema meha Nîsanê ya bi gor salnama kevin de tê pîrozkirin. Bi gor baweriya êzîdiya Xwedayê alemîn her sal melekekî rê dike rûyê herdê ji bo ku nebaşiya li nav însanan ji holê rake û başî di nav însanan de belav bibe. Her wiha daveta êzîdiyan jî piranî di çarşema sor de tê pêkanîn. Cejna çarşema sor cejna herî mezin e di nav civaka êzîdî de. Ev cejin her sal di çarşema beriya meha Nîsanê tê pîrozkirin. Li gorî ola êzîdî di çarşema beriya meha Nîsanê de kinyat yan jî gerdûn hatiye avakirin. Di vê cejnê de civaka êzîdî hêka dikelînin û reng reng dikin. Ew hêk tê temsîla nû avakirina gerdûnê dikin. Di aliyê zanistî de jî dibêjin ku dinya yan jî gerdûn piştî teqîna mezin ku bi zimanê îngilîzî dibêjin Big Bang pêk hat, gerdûn hat avakirin. Civaka êzîdî bi hezaran sala vê cejna pîroz dike. Vê civakê beriya her kesî şekil û çawa avakirina gerdûnê dizanîn. Di cejna çarşema sor de civaka êzîdî hêkan dikelînin ji ber ku hêk nehêkelandin wek di hundireyekê de şeklê gerdûnê çê nabe. Ji ber vê yekê divê hêk bêkelandin ji bo ku şeklê gerdûnê bide. Wek tê zanîn di nav hêkê de şeklê rojê jî heye. Ew jî zerka hêkê ye. Serê sibehê cejna her kes zû ji xew radibe û berê xwe der rojê ji bo hemû dinyayê îbadet dike. Piştî wê jî bo mehvana serbir tê serjêkirin û şirnehî tê belavkirin û hêk jî hêk bi hemû rengan tê rengkitin. Ji ber ku dema gerdûn hat avakirin her der bi gulên rengê reng hat xemilandin. Serê sibê her kes berê xwe dide şolê kulîlkên sor berhav dike û dibe mal digel qalikên hêka bi deriyê malê ve dikin. Wateya vê yekê jî ji bo ku her êrişa bên parastin her wisa di roja cejnê de qalikên hêkê her kes dibe nav dexil û danê xwe ji bo ku Xwedê bereket bavêje nav. Serê sibêyên ku miriyê wan yên nû jiyane xwe ji destabine hene diçin ber mezgehan xwe yên pîrozî û serdana miriyên xwe dikin. Her wisa xwarinê dibin li wir belav dikin. Di roja cejnê de nabe kes biçer serkarê xwe. Her wisa di meha Nîsanê de nabe kes bizewce. Rêzgirtin jî meha pîroz de pîroza Nîsanê re. Gelek cejnên lezîdiyan hene. Her yek ji wan cejna wate xwe ya taybet heye û hemû cejin girêdana xwe bi xwezayê re heye. Mînak êzîdî di meha tonzdan jî her sal sê rojan xwarin naxwin yan jî bi rojî dibin. Ew her sê rojî dikevin sê rojên herî kurd ji salê. Civaka êzîdî wan her sê rojiyan diger ji ber ku her diçû roj kurd dibû û şev dirêj dibû. Êzîdî bi rojî bûn sê roja xwarinê nexwarin heya roj vegeriya. Di roja ku roj vedigere di nav civakê de dibe cejin serbir tên serjêkirin û şirnahî tên belavkirin. Piştî her du çilê zivistanê çilê havînê dibe cejin
ji ber ku di dema kevin de çilê zivistanê gelek sar bû. Dema ku bi tawî dibû û ji sermayê qurtal dibûn dikirin cejn her wisa, dema ji çilê havînê jî rizgar dibûn dikarin cejn bi ber ku ji germazor rizgar bûn her wisa kesên oldar her çil rojî bi rojî dibin û ji serê sibê heye heyayê varê xwarinê naxwin. Çavkanî Wîkîpedya Azad